Carinan tenê çirûskek dikare daristanekê bişewitîne. Ev yek li ser rûyê erdê dema ku em temaşe bikin û bi bûyerên heyî re jî em bidin pênasekirin ku yek ji wan jî ew e ku di kesên di serdema me de jiyayîn gelek bûyerên bi vî awayî dîtin bi taybetî bûyera ku em bêjin li Tunusê pêketina çirûska bihara gelan yek ji wan bûyeran bû. Berxwedana li Kobanê ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê ku di nava Cîhanê de deng veda yek ji van bûyeran bû û her wiha bûyereke din a sereke ya ku li seranserê cîhanê bandora xwe dayê hîskirin jî ew jî berxwedana ji serhildana Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê çirûska pêketî bû û li seranserê cîhanê êdî piştevaniyan ji bo wê belav bûyî bû. Îro 16 Îlona 2024 e lê beriya du salan di rojeke weke îro de Jina Kurd Jîna Emînî ji aliyê polîsên exlaqî yên Îranê ve tenê ji ber ku tayên pora wî ya xuya dikirin bi awayekê hovane di encama îşkenceya ku kirîn de di 16 Îlona 2022 de jiyana xwe ji dest dabû hatibû kuştin. Êdî piştî vê bûyerê bi navê Jin Jiyan Azadî li ser asta Îran û Rojhilatê Kurdistanê û piştre jî bandora wê li seranserê cîhanê derket. Her di vê çarçoveyê de me got îro salvegera duyemîn a vê bûyerê ye lê ne tenê em bijin Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê encama serhildana Jin Jiyan Azadî û zextên ku ji aliyê rejîma Îranê ve li ser xwepêşandarên hate meşandin jî geleke giran bû. Li gorî daneyên fermî tê gotin ku bêtirî 500 welatî li Îran û Rojhilatê Kurdistanê di encama êrişên hêzên rejîma Îranê de hatin kuştin jiyana xwe ji dest dan ku bi qasî 142 kes tenê ji xwepêşandêrên Kurd yên li Rojhilatê Kurdistanê bûn gelek ji wan jî temenê wan di kêmî 18 saliyê de bû li aliyeke din di her zextên ku rejîma Îranê ku bi polîtîkayên xwe yên zextê xwest serhildana Jin Jiyan Azadî bide tefandin de jî bêtirî 60,000 kes li nava Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatin girtin. Lê vê yekê karî serhildanê bi dawî bike na di encama zextên zêdeyên rejîma Îranê li ser gel da meşandin de jî vê carê biryara darvekirinê da zêdekirin di xwepêşandêrên ku hatin girtin de jî ji wan 138 xwepêşandêr ji aliyê rejîma Îranê ve hatin darvekirin ku ji bo 201 Kurdan jî bi qasî 715 sal cezayê girtîgehê li wan hate birîn. Lê ev zextên rejîma Îranê yên li hemberî xwepêşandêrên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dawî li serhildana Jin Jiyan Azadî neanî, vê serhildana Jin Jiyan Azadî li nava Îranê bandoreke bi çi awayî da çêkirin jî em hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin. Em dikarin wisa bêjin hema piştî Şoreşa Îslamî ya 1979 û pê de carê yekem bû ku textê rejîma Îranê ew qasî ji kokê ve dihate hejandin her divê çarçoveyê de jî li 31 eyaletên Îranê û bêtirî 100 bajaran li Rojhilatê Kurdistan û Îranê xwepêşandanên girseyî hatin lidarxistin lê di demeke ku li nava Îranê rewş bi vî awayî de li seranserê asta cîhanê li pênc parzemînan ji Asya bigire heta Ewropa, heta Afrîka, Amerîka, Awistralya xwepêşandanên girseyî hatin lidarxistin heta li konseyên Ewropa, Parlamentoya Ewropayê êdî sloganên Jin Jiyan Azadî hatin gotin. Ne tenê ev, ez dikarim wê yekê jî li ser wê yekê zêde bikim ku peyva Jin Jiyan Azadî ango bi di nava yek sloganê de bi yek sloganê dibe ku li ser asta cîhanê yekemîn car bû ku ewqas jin daketin qadan û bi yek sloganê helwesta xwe li dijî rejîma Îranê nîşan dan.